Dîmeneka wisa heye ku Hecî Remezan di nîvî de ye, hûn dibînin. 14 zarokên Hecî Remezan hene, 136 jî neviyên wî hene. Ca ji ber ku ev eyd e û cejn e û kevneşopiye divê eyd hemû kes werin cem hevdu. Ca ku zarok û nevî zêdetir bin, dîmeneka bi vî rengê derketin holê. Ji bo cejnê jî tev hatin cem hevdu, dîmenên gelkî xweş nehatin ser ekranê. Mala Hecî Remezan Ülker li Batmanê ye. Ew bi xwe 90 salî ye û hevsera wî Rewşen Xanim jî 80 salî ye. Ez çûm hecê li hemdê Xwedê şikir. Şikir dare Rabbê min ra. Îro wê biketina min mekanê. Û zarok 14 heb elhamdulillah hene. Pênc kurik in, neh keçik in. Kurikek jî miriya. Tevî zarokê min û nebiyê min 150 hebaya. 14 zarokên wan hene. Neviyên wan jî 136 in. Di vê eydiyê de jî zarok û torin ji bo cejna wan pîroz bikin hatin mala bav û bapîrê xwe. Em li Batmanê rûdinên, bavê me saliya 14 zarwî wî hene û 150 nebî wî hene, zarwê zarwî wî hene. Em her îd tên îda wî, îda wî pîroz dikin, distî maç dikin. Em rajine şekerê xwe û xerşika zarok qede wan. Kêfa wî jî tê, kêfa me jî tê. Em xêra îdê em tev hevdî dibînin, tev hevdî nas dikin. Xweşiya me teva çe, bavê me jî duygulanmiş dibe. Ew jî got zarok têne ziyaret dikin, kêfa jî xweşiya wî jî diçe. Wek hatine îda bûna kalkê xwe, em hatine îdayê pîroz bikin. Înşallah kalkê me sax be, salê dî em ê dîsa werin. Vê gelenekê em ê devam bikin. Aîla me îro tev ba hevdî ye, em sax mutlî ne, em tev gane ba hevdî. Înşallah devam bike wilo. Lê ji ber ku hejmara wan gelekî zêde bû, ketin dora pîrozkirinê. Xalê Hecî Remezan û hevsera wî ji bo zarok û neviyên xwe 14 kîlo şekir, 4 kîlo beîv, 5 kîlo loqim û 750 lîre jî xercane amade kiribûn. Ez hatime îda kalkê xwe, distê wî maç kim, şeker rajim, pere rajim, diçim malê. Ez hatime îda kalkê xwe, min şeker rastê, pere rastê. Zarok û neviyan paşê bi mezinan re wêne kişandin. Em bêjin hey maşallah hey maşallah li wê derê nevî çi gote? Got van roja em tên cem hevdu ji ber ku em hevdu nas bikin. Ji ber ku hejmar zêde ye. Xwedê temenekî dirêj bide Hecî Remezan.